Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu sellem ala rasulihil emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Xuşk û birêt ezîz, gelek heval pirsiyar dikin nisbet vê heyva henê ku heyva Recebê ye. Ka çi xêr û başî hene em bikîn, çi mumeyîzat û çi sîfet û çi salûxetêt baş hene di vê heyva henê de. Bo çi ev heyva henê ne weke hemî heyvan e? Bo çi hindek mesela bi şevê re dibine qiyamulleylê û rojiya digirin an vê heyvê xirê rojiya digirin kanê şerîetê çi gotiye bo vê heyva henê? Destpêkê Xwedê Teala kerem kiriye gotiye, Inne iddete şuhûrî indallahi ithna eşere şehran fî kitâbillâhi yewme xeleqes semâvâti vel arda minhâ erbe'etun hurum zâlike'd-dînul qeyyim felâ tezlimû fîhinne enfusekum. Di vê ayeta henê de ku Xwedê Teala sûret Et-Tewbe de kerem kitin û nîşa me daye ku eva roja Xwedê Teala erd û esman çêkirîn 12 heyv yektirî ne tê de yanî sal 12 heyv e ku dibêjine heyvêt qemerî an heyvêt hicrî an heyvêt îslamî ku bi herabtir îbadetê me bi van heyvêt henê ve girêdayî ye. Dest pê dikitin ji heyva Muherremê û Seferê heta heyva 11 ku Zulqî'de û heyva 12 Zulhîcce ye. Ev 12 heyvêt henê Ew heyve ne ew ê behra bi me bi surmana an alema îslamî heta berî ki alema xerbî îtîmada xwe dideyna ser. Heta vêga bêjik ew kesê zikata xwe biditin yan rojiya bigiritin yan heta meselen gelek menasikêt me wekî hecê û xeyrê wana bi heyva esmanî ve girêdayî ye an heyva qemerê em dibêjinê. Ev 12 heyvê tenê Xwedê Teala gotiye çar ji wana muherrem in, hurmeta wan e, qedr û qîmetê wan e, xêrê wan meztir in. Û gunehê tê de têne kirinê ji ku zulm û te'dayî kuştin meztir lê têtin. Çar heyvin sê ji wan li dîvê kirin wekî Pêxemberî di hedîsê dirist de gotî sallallahu aleyhi ve selleme ku Zulqî'de heyva 11 ye, ji heyvê esmanî, Zulhîcce heyva 12 ye û Muherrem xwe ji heyva êk e. Zayîden ev heyva bi gavê ku heyva heft e, ji heyvê esmanî ku heyva Recebê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin we Receb û Mudr Qewmê Mudiriya an eşîra wan an bavkê Ereba gelek qedr û qîmetê vê heyva hene digirt lewma gotî ev heyva hene xas e bi heyva qewmê an eşîra Mudiriya. Mudir merûf e bavkeke ji bavkê Ereba. Ev heyva hene wekî heymî heyvê Muherrem e yanî te'dayî û zulm û te'dayî û kuştin tê de geleka mezin e çikî hurmet Xwedê Teala parastî. Digel hindê çi hedîsê dirist nehatîne ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme Ku hindek rojiyêt xas hebin an taetê xas hebitin. Heta ulemat behsî Îsra û Mî'racê dikin ku hindek ji bisurmane hene çi dibitin îhtîfalê bi vê roja hene an şeva 27 vê heyva esmanî bikin bi îtîbar ku şeva Îsra û Mî'racê ye. Ulemayê bisurmane wekî Ibn Hecerî rehmeta Xwedê lê bitin dibêjitin çi rastî bo van sohbeta nînin. Yanî kesek nizantin kanê kengî pêxemberê Xwedê bi diristahî çûye Îsra û Mî'racê an şeva Îsra û Mî'racê kengî ye. Di bin telwêrê ev heyva hene ku heyva Muherremê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsê heyva Muherremê dikitin ku efdalu siyamî ba'de Ramadan şehrullahil Muherrem hinde ulema dibêjin ev jî dikevine bin ve. Heke mirov bi xwe rojiya bigiritin wekî hemî heyva duşemb û pêncşemb nîva heyvê geleka baş e. Ulema bisilmana dibêjin heyva Recebê heyva çandinê ye û heyva Şe'banê heyva avdanê ye û heyva Remezanê heyva dirînê ye. Ya baş e mirov taetê Xwedê bikitin gelek baş e di hemî heyva de. Bes çi tê xistî xas di vê heyvê de nîne. Ew tiştê têne kirinê û îhtîfalê têne kirinê di vê heyva hinê de an di van şevê tenê de çi rastî û çi hedîsê sehîh ji pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve selleme ebeden nehatîne rîwayetkirinê. Û berdewam ji zikrê Xwedê Teala bikîn çi şiklî de nîne ya baş e, Quranê bixwînî ya baş e, qiyamû leylê bikî ya baş e, bi xwe roja bigirî ya baş e. Emma tu bêjî xas ji ber vê roja hinê ebed nîne. Zaîden di berê were dey bavê me an pîr û barê me, pîr û bapîrê me digotî sê heyva li dîvek bijnî sê meh, her sê heyve bi rojî digirtin, heyva Recebê û Şe'banê û Remezanê û şer'en eva henê ji pêxemberî nehatiye neqilkirinê ku pêxemberê Xwedê heyveka kamil rojî girtibin ji xeyrê Remezanê. Heyva Şe'banê ewa piştî vê gelek rojî digirtin bes ew ji kamil negirtîne ebeden. Vêca Xêrtirîn rêk û rêbas ya Pêxemberê Xwedê ya sallallahu aleyhi ve sellem e da em ji Xwedan xêr bîn, da suneta Pêxemberî ji bigehte me û şerîet ew e ew ê Xwedê Teala û Pêxemberî kiriye şerîet bo me. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn me ji bîd'ê û mubteda'a parêzin, Rebbil Alemîn îmana me qayîm kitin, suneta Pêxemberê xwe li ber dilê me şirîn kitin, me diristahî di dînê me de şehraza kitin û xêra mezin bitin û mezin kitin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi.